Bi taybetî jî ew komîsyona me ku xwedî berpirsyartiyeke dîrokî ye, karûbarên ku heya niha bi awayekî serkeftî bi rê ve birine, ji îro şûn de jî ji bo berjewendiyên milet û dewletê bi feraseteke wisan ez di wê baweriyê de nim ku wê bidomîne. Em weke AK Partî heya roja me îro çawa ku me wiha kiriye, ji îro şûn de jî em xwedî wê helwestê ne ku berpirsyartiyê wergirîn û û rêkê li proseyê vebikin. Opozîsyona sereke çi rêveberiya kevin û çi jî rêveberiya nû û di navbera wan û rêveberiyê di wan de ew nakokiyên ku hene hewl didin ku veşêrin û û ji bona ne veşartina gendeliyên xwe yên ku li şaredariyan hene, em dizanin ku dixwazin reşbîniyê li nava welatê me belav bikin û em gelek başî vê yekê dibînin û dizanin jî. Opozisyonê em dizanin ku di vî warî de bi tenê jî nîne, çi li navxwe çi jî li derve hindek casûsê wana yên bandorê çêdikin, dixwazin ku aramiya welatê me têk bidin û xelkê me ji hev parçe bikin û bi taybetî jî ciwanên me bixine nava reşbîniyeke mezin û ji bo vê yekê jî gelek hewlên zêde didin.